Parlemana Iraqê rûniştina xwe bo pekînana heşt wezîrên hikûmeta Iraqê bi dawî xist ji ber ku qewarên siyasî di nav xwe de nakok bûn li ser post û plan û li dûr de serokwezîrên Iraqê amadebûna xwe bo pekînana kabîna xwe diyar kir. Parlemana Iraqê rûniştina xwe bo roja sêşembê bi dawî xist. Lê di her barekî de bît û herdem sibehî bît an jî dozba bît an jî şembiyê an êkşembê duşembê bît. Parleman şiyana rûniştina xwe girê det û navan pêşkêşî parlemanî keyn da ku pêkhatina kabîna wezaretan êkla keyne ve. Metirsiya sînaryoyan dahatî ew e eger qewarên siyasî di nav xwe de rêk nekevin, dîr nahête girtin ku Adil Ebdulmehdî dest ji kar vekêşitin û prosa siyasî vegerîte ve xala destpêkê. Dûr nagirîn ku dest ji kar vekêşît yan jî bawerî ji hikûmetê rakin û di vî babetî de dê vegerîn neve çargoşa destpêkê û serokkomarê niha dê berbijêrekî dî ji kutla mezin rast pêrîtin bo pêkînana hikûmeta nû. Sînaryoka dî li gor repana siyasî tête ragihandin ku serokwezîrên Iraqê şana berhingarîbûna qewarên siyasiyên Iraqî nîne ew ên li dîv destkeftên xwe dadigerin lewra metirsiya kûdetaka siyasî li Iraqê tête çaverêkirin. Ala Reîs Lwuzera. Divê serokwezîr mafê desthilata xwe li dûr palpêşkirina pêhatî rastperdan bi kar bîne û bi azayetî û bê leyan biryarên xwe derbêxin, ne wek berdemiya fişaran, ji ber ku hemû kutlên siyasî bezîne li ser destkeftan dikin. Şeqama Iraqî çaverê ne ku parleman di rûniştina dahatî de kêşên siyasî li Iraqê êkla keteve ne wek Iraq dê berev reş tariyê de çîtin. Li Bexda Nizar Ebdullah, Dengê Amerîka.